Ji pîşe Hemad Beg robî, Ya of çitir merî rûnişt, tu kî yê, tu çi yê? Wele got, îşte ez Xelîl Begê divê ez im. Got voyê herbê tikê ûştê bikê ez im. Got îşte heq meselê min honoyê hono min jî xwe çeq kir te tikê çû bikê ser tu zonê. Got ey li vê derê me. Got wa rûnişt, heva berber wesandin serê çê kirin, daxwe min kinc anîn lê kirin. Çandin hemamê hişti rûniştî Hemad Begê camêrtir û serxwetir Xelîl Beg vavû qêneb şûra ye. Mala xwe da ê tiştekî pir ye eva tiştekî pir e. Ê de sibe bî herbê dest pê kir eşîro eşîrî tê eşîro Hekarî. Hevna cakê birr bidan hevdi di sê re herb kirin di 3000 eskerî Hemad Begê mir. Ji we jî dimirin, ji we jî dimirin. Hemad Begê guhrevo şer a got î dibe. Got hele ez dîsa kim tiştek di vî de heye tune ye. Giş vî şerê ûştî vî dikin. Bon xizmetçiya kir got sibe de got du hespa ji me re got av din îm kin, zîn kin, zengin kin, riçim kin, lîwan kin, du çûra hazir bikin, rima. Got ez li vî kî rabin ev di mêraniyê. Hele sekim tiştek di vî de heye lê tune ye. Tune ye vê vo hoqa eskerî ûştî vî dimirê. Û çi zirar e? Jê re hazir kirin sibê qewa xwe xwarin da ketin. Da ketin cî herbê meydan heyî cî xwe heyî xwesî cî îşte vî karî dikin her rabîn hevde hew davî wî hev davî wî navî Xelîl Beg bêgunah ke ku tê bavî. Xelîl Begê Hemad Begê sê deng derbavêtin Xelîl Begê. Xelîl Begê cokê xwe qilabin bin gepê, cokê xwe bûn sê singê hespê, cokê xwe poşta gêr kir nikan lêsto. Got ke ku orto sire hat te. Yek avêtî gûjê xwe qiliband ê dûrî navîneyî mîvanê xwe li cem gendiyekê çû lêxê nexla din Xelîl Begê sekir derbikê li vî nexêse tibê Nalekê venebirqî ne yaşî kalê xist gel kir erdê. Şîrekî ji dêkê di çêle di çêli di çêl do mîtî di dev û boz ra çekir. Du du neqilê xistin. Neqila sîsê ku kek û me hev jî baxişan şîrê anê ez û te birane. Got xelas ortam me hev di fehm kir. Heval Robîn hatin malê. Gule yarım dilê min divê û dil divê Dilê min divê û dilê divê Ê ne çima werin min û Hemad Begê Hemad Begê Arta Xelîl Begê min fehm dikê Ê lo yarim berê xwe didine derine bê herb û dawiyê ye. Ê lo yarim gurdê mezinî dişixulê ye kê ketine cepheyê vekirine kes nizanê kî li kê dixê ye. Ê ne wirim werin min û Xelîl Begê ye. Xelîl Begê bi zerre û te û şûra dibê û silogana davêjê ye. Îner qatir hespê torqiziya vedidê ye û eşîrê cehêl û eşîra Ê herbê jê li eşîrê Hekwarya tev do dixwaze ye, tobe bê rû ji rûyê kesî dibirê ye. Ê ne dibê sedî dikujê sedî ji çûnê zêde tê ye. Eva agirê kêse ye ne dimrê yorum ne vê dikevê ye. Oy oy li me li me li me li me derdî giran o li me li min o. Ê ne çima dibê ba herbo ê şeşmo surud mîj dikê û derê ye. Ê ne çima ne ji eşîrê Hekaryo ne ji poşê wê eşîrê Konreşo poşiyê Meriyo tê ye. Ê ne çima Hemad Beg dibê milo va herba arta eşîra Hekaryo xwe şûnda dikişînê herbê diskinê ye ve wey têne vedigerin li malê ye ê li eşîrê li serê Hemad Begê kom dibê ye. Lo dibê Hemad Bega va Meriya ketiye şeşmê yê lê rûniştî ro dibê li ûdê ye. Hele tikê çi pê dê û êkê li virê bimînê lê êkê herê ye. Ê ne çi Xelîl Beg wê çoxê dibê kebana min û bermala min û dayika min îman li ji bin kûnê çûçik da li wê derê ye. Ez kê biftirim herim li malê ye oy. Ê de werin min û wê çoxinê Hemad Begê ye tiştî nade Xelîl Begê û bi kerasê berê ji malê bi derdixê ye. Ê ne çima pêş pêş Xelîl Begê diftirê cemanê ye. Lê dibê wanê lê wanê serê min bi qurbanê werin min û li vê kulê oy. De li wirê jî orta êkê ji wirê jî bor kir Hemad Begê tişt nedoyê hev herbo xelos bî bozmîş kir û tiştik nedoyî. Orta eşîrê Konreşo hew jî jî Hemad Begê xwe li bûn. Guma dî we tişt neda Xelîl Begê hoqo herb ê bikê ê îş bikê û bi ser ket serkeftin jî derboz bû We boş bi rê kir çû yanî tiştik nedoyî. Ne ji malinî, ne ji tiştinî, ne ji pezinî tiştik nedoyî. Vegerî hat cem dêkê. Got anê ra em bar kin ji vê derê jî em herin. Got em ku de herin? Got anê em ê herin heta gi gi tê pî rê tê pişa me em ê herin. Va bi rê ketin hatin Fatma Xatûne dêka xwe Fatme ye bi destê Êmîşê dîsa girt û bi der ketin ji wê derê hatin. Gihiştin pozê çê li bin darekê nîzîkî kehnîkê li ber çokî de li mala xwe dî nan kûnê çûçik artalî wê derê rûniştine. Qiçik birçîne Fatme birçî ye, dêk birçî ye, qîzik birçî ye, evno dibê nan. Xelîl beg bî çend roj tu çiqas şeş manê tu çû hatî, tu teze hatî, em kê çi bixwin û çi vexin. Dibê lê anê tê tu qisa hatanexê wele bi sibê re tê bibînê kûnê li dûr te dînin çûv û çevînê bikelê. Ê de bi emrî sib Xwedê di hew merno dixî Xelîl beg tê hevno jî rast bin kûnê xwe bar dikin û bi dû Xelîl begê dikevin. Orta tên serê çî, hew jî tên cem. Xelîl Begê kûnê xwe didin cem, şûrê xwe dikin, derdê xwe ji hev re hewal didin. De çî bi şevînê orto bonan re heye, bi Xelîl Begê re tune ye. De kûnê roj rûyê hir û dihe tên, siba di 20 tên, rûyê de bi hoqa tên, gi kûn bîn hatin dûra Xelîl Begê. Hemad Begê Xelîl xeber ji Hemad Begê re şand ku mila ti kesî nehewînê dor xwe, ez qebûl nakim vî îşî. Eşîr li dûr min ema te eşîr gişt bir. Ji vir wî jî got ê werin min jî re qof vegirî î were cemê ê were kê were cem te min herê qeyne min ev zorê tînim û bi xwe yî tên vo re wî şerekî xwe vanî giran bû. Çer di ortê kê de bû di ortê Xelîl Begê û Hemad Begê de vena li vana şerekî mezin kir. De di vî şerê vana pir sirutmîş kir. Yanî Belkî şeş mah hebû şerê wan jî dirêj kir. Xeber dan dewleta Osmê li ku du bûkeyê rabîne hevde li filan derê îşteynê xwe herin. De xeber dan dewletê Osmêli divê dewleta Osmanê du sê tabir esker hatin û bi xwe re bûke betel pir anîn hatin. Heta hevna ketin ortê van ji hevde kirin 24 betel dewletê Osmêli mirin. Ji salekê şûnda Cebelî divê şûnda nêv lê dinin Cebelî li wê derê Cebelî orta li wirê dibê.